Dem baş xwendekarê hêja û delal, careke di di waneyeke nû ya dîrokê de em bi hevdu re ne. Îro xwendekarê hêja û delal em derbasî beşekî nuh dibin ji pirtûka xwe beşê çara, beşê şaristaniyayiyê. Bi giştî gelek şaristanî di hundirê wêna de hene. Wek wana xwenî destpêkê em şaristaniyê ji wer pênase dikin, şaristanî çima derdikeve, Li kuê derê destpêkê derdikeve, sedemên derketinê wê naçine, encam ji derketinê wê naçi derketine. Em bi hevdu re parve dikin, berxwedanê ku li hemberî va şaristaniya derdikevin, raperînê ku derdikevin, em bi hevdu re parve dikin û piştre em derbasî şaristaniyê bingehîn dibin. Em ji war şaristaniya şirove dikin. Jixwe wek em zanin heta berî şaristaniya jî mirovahî di civaka xwezayî de jiyan dikir, bi rengekî wekhev, bi rengekî hevpar, bi rengekî karê wana çê berhemê ku derdiketin, çê hilbirînê ku dihatin dan hev, ew di nava klana de dihat belavkirin. û bi rengekî xwezayî dihat jiyankirin. Mane xwe di hundirê jiyana civaka xwezayî de têkiliyê mirova bi hevdorê sincî bûn, wekhevî bûn, xwezayî bûn, tê tiştek di hundirê wana de tune bû. Aboriya wana aborîkî hevkar bû, hevpar bû, serdestî, bindestî di nava aboriya hanê de tune bû. Lê dema ku şaristanî derdikevin, bi şaristaniya re jî çînatî derdikeve, berî wêna çînatî pê re şaristanî li ser pêş dikeve. Di vê derê de têkiliyê civakê dibe yanî zikreşî dikevê dê, timayî dikevê dê, berhemê zêde dikevênê dê. Aboriya wêna jî dibe aborîkî serdestî, serdestî di nava wêna de derdikeve. Di vir de çîn îca dest pê dike û wek bi erebî jî dibê tabaqat derdikevin û wek jiyana me nîga ana em berdewam dikin ji wê demê heta ana bi vî rengê hanê tê berdewam kirin. Ma nexwe di vir de em karin şaristaniyê bi çi rengî em pênase bikin wek pênasa şaristaniyê, şaristîne ew civaka got qonaxa çînatî, bajarbûn, dewletê re derbas dibe em karin ji pêna re bêjin. Ku ev şaristanî ye. Ma nexwe şaristanî ew civaka ku di qonaxa çînatî, dewlet, bajarbûnê de derbas dibe jê re tê gotin şaristanî. Jixwe lêkolînên ku şûnwarnasî û erdkolan û tiştê ku tên kirin ê entolojî evana giş digihêjin çi? Digihêjin ku şaristaniya yekem di encama van qalêkolînê ku bi sala berdewam kiriye, Şaristaniya yekem ku ser sîstema dewlet û bajarbûn û çînatiyê hatiye avakirin, şaristaniya Somerayî. Şaristaniya ku li ser keda mirova hatî avakirin. Keda mirova hatî xwarin, kedxwarî di navayîna de hatî çêkirin. Bi vî rengî a yekem şaristaniya ku dîroka yê nivîskî heye, ku di nava çînatiyar derbas bûye, ew Somerî ne. Jixwe li ser çi? Li ser hilberîn û keda mirova hatî damezrandin. Dema ku em Somera nas bikin, di vê dema hanê de wî ku me dîroka xwe genc jî nas kir û em karin dema xwe nî îro jî em baş nas bikin. Jixwe Somer wana kil halê xwe yê, piştî vê wanê em ê wêna bibin. Şaristanî çi dike? Şaristanî rê li ber hilberînê zêde jî vedike. Yanî hilberîn zêde dibin û ked û te'b bêtir tê kirin lê avaya jî têkiliya bi koledariyê re jî zêde dike. Di vir de dema ku hilberîn zêde dibin koledarî jî vê derê re derdikeve. Ji bo ku ew çînên destpêkê bê avakirin, ji bo ku milet bawer bike ku yanî mirov bawer bike ku ev çînên hanê ku hatine avakirin ji bo wanayê zîgoratên destpêkê tên avakirin. Ew zîgorat ne bi navê zîgorata yan jî bi navê çîna destpêka xwe tên avakirin. Destpêkê bi çi rengî tê avakirin? Ji xwe ji mirov re tê şirovekirin yan ji gel re tê şirovekirin bi rengê ku ev zîgorat hem karê wêna karê perestgehayî ji xwe me perestgeh di waneyê xwe yê derbasbûyî jî dime birine karê wêna karê perestgehê ye. A diduwa cihê karê hevbeş e û a sisiya jî cihê rêveberiyê ye. Di vê derê de bi vî rengê hanî zîgoratên destpêkê tên avakirin û ji xwe dema ku ji wan re bêjin em ê tebeqa tebeqa çêkin yan em ê çîna çêkin ji xwe milet wî çaxê qebûl nake. Lê ema bi zanebûnekê zîgoratê destpêkê tên avakirin wek min got wek perestgeh, wek cihê karê hevbeş, wek cihê rêveberiyê hat avakirin û pêşketin di nava va zîgorata de hat çêkirin, girêdanê wêna bi çi re hatin çêkirin, bi pergala esmanî re hat çêkirin. Eno tiştê ku di sazûmaniya pergala esmanî de çi heye bi wî rengî hanî ev zîgorat hatin avakirin. Jixwe ev zîgoratê ku destpêkê tên avakirin jî ji destpêkê de wek zincîrekê heta dema menî anaka berdewam dike. Ji demê Somera de, ji demê Ekada Ekad û Babila de heta Aşûrî Hîtîtan de, heta Mîtanî, heta Orokê, heta Med, heta Persa, heta Skender û Roma û Sasanî û Bêzantî, Erebê Misilman yanî Erebê Îslamî yan jî li Tirkiyê Mexolî û heta Osmaniya û Brîtanya û heta Amerîka wek dema menî ana di nava wê pergala çînatiyê de jiyan tê berdewam kir. Wilo wek xala menî destpêkê ku em şaristaniyê pênase bikin, Em xalê wê nayê sereke carek din ji we re dubare bikin me got şaristanî derbasbûnekê ji dema civaka xwezayî û derbasî dema çînatiya dibe. Şaristanî mane xwe ew civaka ku di nava dewlet û di nava bajarbûn û çînatiyê de jiyan dike. Ê ku destpêkê ev şaristanî çêkirine Somer in. Li ser keda mirova ev şaristanî hatiye çêkirin. Ji xwe zîgoratê destpêkê ku hatine avakirin ne bi navê gê dest desthiledarî wê navayê na dihebe. Bi navê hem perestgeh hem karê hevbeş û hem jî rêveberiya civakê bi vî rengî hat avakirin û hêdî hêdî pêşketin di nava va zîgorata de çêdibe. Ji xwe sîstema zîgorata sîstema dewletê heta wek dema menî anakayê. Ew sîstema hanê ji Somera dest pê dike û Akad û Babil û Aşûra û heya bi Med û Firsa û Bîzanta û Iskender û heta ku digihê dema menî ana jî ku Amerîka wek çemê sereke yê şaristaniyê pêk aniye. Yanî çemekî ji wê demê heta vê dema hanê hatiye pêk anî. Xala menî di dua xwendekarê hêja berxwedanê şaristaniya demokratîk lê hemberî şaristaniya navendî. Ji xwe têkoşîna mirova a destpêkê di demê civaka xwezayî de bi çi rengî bû? Têkoşînekê bû ku li hevdu komkirinek bê çêkirin, ev komkirina hanî ji bo parastina jiyana wan a bû. Yanî vê di wî wextî de em nikarin navê wêna bikin tekoşînekê lê li hemberî tiştên xwezayî, li hemberî parastina xwe, jiyan berdewamkirina xwe tekoşînek bi vî rengî hanê dihat çêkirin. Lê mirov hêdî hêdî ji wê derdikeve dema ku şaristanî derdikeve, sîstem û pergala şaristaniyê tê belavkirin. Li vê derê têkoşînên ku îca li dijî wêna derdikevin, dadikevin meydanê. Mirov di serdemê kilan û hoz û êlan de ne bi hacetî raperîna bû, ne bi hacetî berxwedana bû ku li dijî sîstemekê bike. Me ji war wê çaxî şirove kir, me got kilan sîstemek hundirê wêna hebû, xweseriya kilanê hebû, Baweriya kilanê hebû. Piştî wêna têrê nake dê ku kilan û malbat karibin parastina xwe bikin, hoz çi tên avakirin, hoz ji çend kilana tê avakirin. Dîsakê jî hoz nema têrê dike ku hilberînê xwe biparêze yan jî jiyana xwe berdewam bike, dibin êl, ji xwe di demê êla de hêdî hêdî sîstema êla ji hev du dikeve û dikeve bin destê desthiledariyê de. Mana xwe li vê derê di dewvan demê hoz û êl û kilana de raperîn tune bû. Ji ber ku dest hiledarî tune bû, kedxwarî tune bû, mana xwe hacetê raperînê jî tune bû. Piştî wêna dema ku cudabûn di nava civakê de derdikeve, Dema ku çîn derdikevin li vê derê civak êca bi raperîna li dijî wêna radibin. Jixwe li vê derê ji wer hinekî şirove bikin. Ji ber zêdebûna heybera Çi derdikevin vê derê? Li vê derê serdestî derdikeve. Heyber yan hilbirîn dema ku zêde dibe li vê derê serdestî derdikeve. Dema ku serdestî derdikeve me got ji civakekê derbasî civakekê dê dibin newekhevîk jî derdikeve. Madamî ku serdestî û bindestî heye ma nexwe wekhevî nava civakê dê namîne. Newekhevî derdikeve. Dema ku newekhevî jî derdikeve, li vê derê nepejirandina vê newekheviyê jî di nava gel de derdikeve. Ma nexwe çi derdikeve? Nepejirandin. Wextê nepejirandin jî tê derdikeve di nava gel de, li vir raperîn dest pê dikin. Man xwe xwendekarê hêja bi zêdebûna hilberîna serdestî derdikeve meydanê bi serdestiyê re newekevîk jî çêdibe dema newekevî çêdibe nepejirandin di nava gel de çêdibe wextê ku tê tiştekî qebûl nake tu dibînî newekevîk heye ev heyberên gotin çêkirin ya zêdebûna va hilbirînê ku derdikeve newekevî di belavbûna wê nade heye te dinare ku heqê te tê xwarin li vê derê çi derdikeve tu napejirîne ma nexwe divê tu bi raperînekê li dijî vêna te rabe. Ji xwe dema ku avaya îca derdikeve hêdî hêdî Em zanin ku di nava kê de jî bêtir civaka koledar tê avakirin, di nava civakên ku bi çandiniyê mijûl dibûn. Ji ber civakê ku bi çandiniyê mijûl dibûn ew niştecih bûn. Yanî ji devera xwe dernediketin. Ji xwe çandinî a ku hilbirînê wêna bi demê re zêde dibe. Ji ber dema li destpêka gotkilana û di derê wilo de li gorî pêdiviyê xwe çandinî dikirin. Lê pêşketina me jî çêdibe, pêşketina alava çêdibe, bêtir erdekî zêdetir tê çandin û berhemê wêna tên rakirin. Li vê derê mane xwe koletiya destpêkê a ku bi zor û zehmetî li ser wana tê kişandin dê nava civakên ku bi çandiniyê mijûl dibin di nava wana de bêtir koletî yan jî çînatî derdikeve. Ema civakên ku koçber bin, ku li cihekî namînin, di hundirê wêna de çînatî kêm bû. Ma nexwe ê ku niştecih bûn û li cihê xwe diman ne koçer bûn, li vê derê çînatî di nava wana de û koledarî hat çêkirin û koletî, lê di nava civakên koçber de ev tiştaya tune bû, kêm bû. Hebû jî lê ema kêm bû, ne wek nava civakên ku bi çandiniyê mijûl dibûn. Ji xwe hozan destpêkê li hemberî vê destwerdana hanê sekinîn û raperîn li dar xistin. Ji xwe dema ku me ji wer got milet ji hoza derbasî êla dibe, wî çaxî ji bo ku hilberînê xwe biparêzin. Me ji wer wî çaxî jî di dema dîroka hoz û êla jî di me de anî ziman. Hoz destpêkê li hemberî van karê hanê disekinin û bi raperînê radibin. Ji bo gora perîn zêdetir nebin û bêtir li hemberî şaristaniyê nesekinin, zîgorat bêtir bi karî xwe rabûn ku kirin mejiyê mirovadê, madamî ku zîgorat hatin avakirin, ma nexwe di vir diket mejiyê mirov de, gê divê tiştê ku ji jor ji wan re tê ew jî bipejirînin. Ji ber vêna wek tirsekê ket nava wana de. Ev tirsa hanê ji bo ku li dijî yanî rê li ber raperîna bê girtin. Ji xwe raperîn di wa demê hanê de bi gelek renga jî radibin. Rengê raperîna ê ku raperîn bi şêwazên cuda cuda rabûn li ser xwe bi çar şêwaza raperîn hatine çêkirin. Raperîna berxwedanê jinê, berxwedana bawerî û pêxemberan, berxwedana koleyan û berxwedana hoz. Û êl û gela jî tê çêkirin. Avana mînakê wana di nava dîrokê de gelekî hene û bi rengê ku pê bijî rabûne gelekî hene. Ev berxwedan ji bo çi radibûn? Yanî çima jin radibû berxwedan dikir, çima hûz û êl radibûn, çima kole radibûn? Dixwestin ku vêgerin jiyana xwenî destpêkî. Ew jiyana hevwekheviyê, ew jiyana hevpariyê, ew jiyana ku bi rengekî xwezayî jiyan dikirin. Ku serdestî tê tune bû, bindestî tê tune bû, dixwestin ku vî rengê hanî jiyana xwe berdewam bikin. Wilo waneya me bi dawî dibe, em ê xalê sereke ê waneya xwe carek de em ê vegerînin. Ji xwe waneya me ser şaristaniyê ye. Şaristanî çima derdikeve, dema ku civak ji civaka xwezayî derbasî civaka çînatiya dibe, li vê derê şaristanî jî ser bingeha wêna tê avakirin. Şaristanî mane xwe ew civaka ku tonaxa çînatî, dewlet û bajarbûnê de derbas dibe, em ji wê nar dibin şaristanî. Lêkolînê ku hatine kirin şaristaniya yekem ku di nava cîhanê de hatiye çêkirin şaristaniya Somerayê li ser ked û hilberînê mirova hatiye avakirin. Pê re jî ji xwe zîgorat ava kirine, ew zîgoratê wana jî ne bi navê desthiledariyê ew destpêkê ava dikin, bi navê perestgeh, cihê karê hevbeş, bi navê rêveberiyê ava dikin û hêdî hêdî pêşketina di wana de çêdikin. Ji xwe me ji wer goma ku wek xelekekê ji wê demê heta wek demê anaka çemê sereke yên şaristaniyê ku tê de derbas dibin. Ji demê Somera heta Amerîka wek anaka di nava vê şaristaniya hanêr derbas dibin. Tekoşînên destpêkê jî ku li hemberî wana derdikevin. Destpêkê tekoşîn ji bo çi bû? Komkirinek dihat çêkirin ji bo parastin, parastina jiyana xwe bû û hêdî hêdî li hemberî va şaristaniya jî tekoşîn hatin meşandin. Ev tekoşînê ku hatin meşandin destpêkê Hozan dest pê kir, yanî hoz li hemberî wana sekinîn, lê pergala şaristaniyê xwest ku zîgorata bêtir cihê wêna xurt bike. Dema ku cihê zîgorata xurt dike ji xwana me di Somera di bêtir li ser wêna me biaxivin ser zîgorata û rengê wêna. Li vê derê ji bo gora perîn bên çewisandin yan jî bi pêş nekevin ev karê hanê dikirin. Ji xwe berxwedanê ku di wê demê de derdiketin him jî berxwedana jinê û ji ber mafê jinê hatibû xwarin ew jinê Somera de şirove bikin. Berxwedanê bawerî û pêxembera bûn, berxwedanê koleya bûn û berxwedanê gel û hoz û êla bû. Ji xwe bi vî rengî waneya me bi dawî dibe ana me pirsê nirxandinê çareser bikin. Pirsa yekem şaristanî tê çi wateyê? Me got şaristanî Şaristanî civaka ku di qonaxa çînatî, bajarbûn û dewletê re derbas bûye. Em ji vêna re dibê şaristanî. Ji çemê şaristaniya navendî mînakan bide. Me ji ber got ji çemê şaristaniya navendî ji Somer, Ekad, Babil, Aşûr, Hîtît, Mîtan, Orurto, Med, Pers, Îskender, Roma. Sasanî, Bîzantî, Ereb, Ereb Îslamî, Tirkê, Mexol, Osmanî, Brîtanî û Emerîka îro jî evana giş di çemê şaristaniya navendî re derbas bûne. Di dîrokê de berxwedan û raperîna bi çend rêbaz çêbûne. Xêr mînaka em bidin, berxwedanê jinê, berxwedana bawerî û pêxembera, Berxwedanê koleyan û berxwedanê gel û hoz û êlan ji xwe mînakê wan a hundirê dîrokê de gelekî pir in. Bi vî rengî xwendekarê hêja û delal waneya me bi dawî dibe heta waneyekê de hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.